Bismillahirrahmanirrahim. Me video ki bela kiribu, دوی ویدیوی da من gotiye gelo meru dengi xwedgihîn miriyê gora. Yani kesî mirî bi dengê mera terê an jî dengê miriya tê meravan. Min di wê derê da sê sûre sê ayet ew kirî. Min temam ne gwendî ama kêm û zêde mîne hebe. Min ji wê de du ayet tenê xwendî. O gelekî insana li sosyal medya civakî li ser viya şîrove kirine. Nêrînê xwe nivîsandine, tepkî nîşandane, pertek nîşandane, hineka jî destek dane. Ez nikarim bersîva wan şîroveyên we wan yorimên we yek bi yek bidim. Ez ê çend pirsa ji we bikim. Belkî hûn heşar bibin herin bi xwe lêkolîn bike. Bersîva pirsê ku we ji min kir hûn bi xwe peyda bikin. Kevatul Qur'anê mêze dike Qur'an jê dera dînê İslamî a yekem e. O Xwedê Teala di Qur'anê da dibêje El yewme ekmeltu lekum dînekum. Îro min dînê we temam kir. Baş e çi ihtiyaciya Qur'anê bi hedîsa heye bi jêderekî duyemîn heye. Yani jêdera duyemîn hedîs nebe Qur'an nayê fehm kirinê va pirsekî. A du da Kevatul Qur'anê mêze dike 114 ayet e 6000 küsur 114 sureye 6000 küsur ayet yani gotinî wî û ayetê wî û surê wî kevşe. Gelo ew rivayetê ku hûn dibêjin jê derê dînê İslamî ye çend hezar riwayetin yani tu Buxarî û Müslüm û kutubê site bi berhevdû ve qelê mêze kirî çend hezar hedîsin. Ev hedîsê hanenam ser teqdîra ku li ser gotina we hûn divê jê derê duyemînê İslamî ye. Çima hema di du pêxembera nihat nivîsandinê nihat komkirinê. Dura di wata Ömer bin Abdülazîz da dest bi nivîsandinê hat kirinê wata Emeviye da. Di wata Abbasiye da tekwîna wî şê bû. Eva kitêbê Buxarî û Müslüm em bi beriya wî kitêb hatibin nivîsandinê jî lê tev di wata Abbasiye da ev kitêban hat nivîsandinê. Adu da hinekî hedîs henin İmam-ı Buxarî rast qebûl kirî ku şêxî İmam-ı Müslüm e. İmam-ı Müslüm ew hedîsana zayıf dîtî rast qebûl nekirî, sahih nedîtiye. Her wisa tê gotinê 400 hedîs heye İmam-ı Buxarî wana rast û durust qebûl kirî, İmam-ı Müslüm zayıf dîtî ya jebê mewdu dîtî qebûl nekirî. Madam ki hûn dibêjin hedîs jê dera duyemîn e Buxarî di kitêba xwe da Sahih Buxarî eva teb'a Hemîdiye ye a Sultan Abdülhamîd e teb'a wata Osmaniye de hatî çêkirinê ew jî Helebî ye. Helebî hatî çêkirinê ferqekî wan heye. Di dîbajî de di muqeddema wî da İmam-ı Buxarî dibêje min ne hezar û em bivê ne hezar û heştê du hedîs di vir da bijî kirî. Ne hezar û heştê du hedîs jî ji wî gelekî mükerrer yani dubaratê nivîsandinê. Ev ne hezar û heştê du hedîs İmam-ı Buxarî divê min ji 600 hezar hedîsê veqetandiye. Min ji wan girtî. Yani İmam-ı Buxarî 600 hezar hedîs kom kirî. Ji wî 600 hezar hedîsê em bê ne hezar hedîs ew peyon mükerrer belkî 4000 hedîse jê rast qebûl kirî ê dilneka xwe da çû 596 hedîs an 595 hedîsê den li ku ne? İmam-ı Buxarî di kitêba xwe da divê. Di muqeddema Helebî da a hedîse a ji ve kemtir e divê İmam-ı Buxarî divê min ev Buxarî ji 700,000 hedîsê hilbijartî. 700,000 hedîs. Muqeddema wan yek divê 700 yek divê 600,000 hedîs. Madam ki em bê va wehyî ye hûn divê wehyî pirê alima divê hedîs jî wehyî ye ki wehya geyrî metlû ya natî xwendin her wisa jê derê duyemîn e. Ka 700,000 hedîs li ku ye? Çima Buxarî kir ji kitêba xwe da bijî nekirî? O tiştê ku Buxarî rast qebûl kirî, Müslüm nekirî, tiştê Müslüm rast qebûl kirî, Buxarî rast
قبول نکری وکی دنینا گله کی ام به پرسو برسی هن مود کارش خواب پرسن جبروی دویم بیا بزنه با جدرا دین اسلامی تنی قرآنه حدیثی کل سر نوی پیغمبر هاتی نویساندنی او تمام عالم فقه علماء فقه محدث تاریخ دیروک تف اگر موافقه قرآنه با لجام مند به معتبر و مقبول با او حدیثی کوگو لجام نه موافقه قرآنه با که نویسانده بده کشان کتیب ده هبه او نه معتبره لگورا ایمانا مؤمنین ایمانا سالم هلبت ده بخاری داجی ده مسلمی داجی حدیثی راست و درست هنه صحیح هنه نگو تنه نگو همو ضعیفا لی امان چوا جهب در دخینن امان لگورا سلسله راویا ننه شاشی که مزنه سلسله راویا ویجوی فلان کسیش پیغمبر بیستی گوتی پیغمبر وا گوتی اف سلسله که ساقط دیرو که گوته به تاریخی گوته به علما قبول کربیش چیشتکا ساقط جدرا راست کرنا تمامی گوتنی کرسن ناوی پیغمبر آتی گوتنی بیجین گاوی پیوانه قرآن تشی موافقه قرآن به نور علا نور آننا وکی دنینا ام ایکو دم هنگ مجاری کو درباره وان دا آیت محکم هبه وکری زلال هبه يحتاج مع حادثات